Piştî destpêkirina serhildana Jin Jiyan Azadî li Rojhilatê Kurdistan û Îranê, dewleta Îranê zext, girtin, darvekirin zêde kirine. Çar welatiyên Kurd yên bi navê Muhsen Mezlûm, Muhammed Fermarzî, Wefa Azerbar û Behman Fethî yên 19 mehan ji aliyê Îranê ve girtî bûn, 29 Çileyê hatin darvekirin. Piştî darvekirina çar ciwanên Kurd, rayedarên rejîma Îranê cenazeyên wan radestî malbata wan nekirin. Têkildarê darvekirina çar ciwanên Kurd, çalakvanê hiqûqî Îbrahîm Şêxo diyar kir ku Îran azadiya derbirîn û takakesiyê binpê dike. نظام أو نظام الإعدام هو ممنوع. Rêbaza darvekirinê li her cihê qedexe ye û zagonên navnetewî binpê dike. Darvekirina welatiyan li qadan ji aliyê dewleta Îranê ve derqanûnî ye. Her wiha peymana navnetewî ya taybet a sala 1966an binpê dike. Tevî peymanên di cîhanê de darvekirina welatiyan bi taybet wekî rêbaza ku dewleta Îranê pêk tîne şermezar dike. Dewleta Îranê welatiyên ku daxwaza mafên xwe yên rewa dikin bi hecetên siyasî wan darve dike. Îran azadiya derbirîn û azadiya tekakesî binpê dike. لكن النظام الملالي الإيراني تقمع حريات أو يقمع حريات الناس. Her wiha parêzer Cibraîl Mustafa got, cezayên darvekirinê yên li Îranê ji rêbazên qirkirina gelan e. إن قيام حكومة إيران بإصدار هذا الكم الهائل من أحكام الإعدام. Cezayên darvekirinê ku dewleta Îranê li dijî welatî û çalakvanên Kurd pêk tîne, dide xuyakirin ku Îran rêzê ji mafê mirovan û zagonên parastina mafê mirovan re nagire. Ji mafê gelê Kurd yên li Rojhilatê Kurdistanê ne ku daxwaza mafên xwe bikin û bi xwe biryara jiyana xwe bidin. Li hemberî kiryarên Îranê yên li dijî welatiyan, bi taybet darvekirinên çalakvanan, civaka navnetewî, rêxistinê mafê mirovan bêdeng e. Berdewamkirina cezayên darvekirinê yên li Îranê, berdewamkirina desthilata Îranê ya qirkirina gelan e. لسياسة الحكومة الإيرانية بإبادة الشعب الكردي. Piştî darvekirina çar ciwanên Kurd ji aliyê dewleta Îranê ve li seranserî cîhanê nerazîbûn çêbûn. Rêxistinên mafê mirovî ên Rojhilatê Kurdistanê jî banga grevê kirin.